Navê navçeya Virêvskî ya Ozbekistanê di dîroka şoreşa Kurdistanê de cihekî giring girtiye. Li sala 1948 an dema ku Mela Mistefa Barzanî û 500 pêşmergehên wî ji Azerbaycanê hatin veguhastin Ozbekistanê, wan hê nedizanî ku navçeyeke bi navê Virêvskî heye û ew dê salên dirêj lê bijîn. Sala 1952 da hemû pêşmerge ji gelek herêmên Ozbekistanê ku hatibûn belavkirin civandin li şaroçkeyê Virêvskê bi navê xwe yê îroyîn Almazar pêşmerge li vir gelek xanî ava kirin. Hinek ji wan zewicîn û bûn xwedî zar û malbat. Здравствуйте. Здравствуйте. Mala Mela Mistefa Barzanî. Yek ji xaniyên li Virêvskê ku pêşmerge bi destê xwe ava kiriye ev mal e. Keça hemen pêşmerge, Ezîme xanim îro jî li vê xaniyê dijî. Bi gotinên dayika min, pêşî pêşmergeyên Kurd belav kiribûn hemû herêman. Li Semerqendê, Frunzê, li her derê. Paşê wan anîne vê derê li Sovxozê bi cih kirin. Li Almazarê, navçeya Çinazê ew gelek bûn, wan li Sovxozê kar dikir û lewma jî wan pêşê ji xwe re xanî ava kirin. Diya min tevaya jiyana xwe li bende hevjînê xwe bû. Bêguman qet hevjînî nekir. Gelek hestiyar dibim. Wê pir hez ji hevjînê xwe dikir. Lewma jî hevjînekî din nekir. Bi zorî û zehmetî em mezin kirin. Baş e, şikir her tişt baş e. Hingê ez diçûm dibistanê pola heftan bûm. Erê, di pola heftan de min ew peyda kir. Min gelek dixwest ku bavê min jî hebe. Di zaroktiyê de her kes dixwaze bavê wî hebe. Ma ne wisa? Bi taybetî dema ku ji te re dibêjin bê bav an jî hinekan li ber te pesna bavê xwe bide. Dibêje vaya bavê min wisa û wisa. Min jî zanîbû ku bavê min hebû û heye. Min got ez ê bavê xwe peyda bikim. Dema Kurd ji vir bar kirin çûn cîranên me hebûn. Teterên Kirimê. Xwişka wan Naîle jî bi hevjînê xwe re çû. Hevjînê wê Kurd bû, ew yekî giregir bû û xwişka wî jî bi Kurdekî re zewicî bû. Lê hevjînê wê neçû, li vir ma û li vir jî mir. Peywendiya wan hebû û min bi riya wan nameyek şande Kurdistanê û nama min gehişt. Paşê bavê min bersiv şand ku ez bavê we me. Ez we qebûl dikim û dixwazim werim we bibînim. Me demek name dişand ji hev dûr e. Paşê peywendî qut bû. Lê dîsan min ew peyda kir. Çiqas tê bîra min tevaya jiyana xwe ez lê geriyam û min ew peyda dikir. Cara pêşîn dema sala 72an min bavê xwe peyda kir, diya min hê sax bû. Ew gelek şa bû. Me bavê xwe re wêneyeke xwe şand. Wêneyên çar kesan, diya min, birayê min, ez û xwişka min. Û dema ku ez çûme Kurdistanê, heman wêne hê li cem wan mabû. Wan ew wêne nîşanî me kir. Ew hemû me nas dikir. Jinbava min me nas dikir. Hemû xizmên me jî. Ji ber ku min bi berdewamî peywendî li gel wan datanî. Li gorî derfetê bêguman. Em bi ser Tirkiye re çûn, li ser sînor derdora 30 heta 40 merivê me kom bûbûn û em pêşwazî kirin. Bi şabûneke mezin em pêşwazî kirin. Li wir pênc bira û xwişkeke min hene ji jinbava min ya dawî. Ji bilî wan beriya ku bavê min derbasî Sovyetê bibe, jina wî jî hebû û du keçên wî hebûn. Dêmariya min heye li wir, ew jî gelek ji dil ez qebûl kirim. Gelek diyarî dane min, pir xweş e, em pêşwaziya hevdû dikin her tim. Em çûn ziyareta Gora Berzanî. Paşê em çûn seredana Serok. Sala 2005 bû, Serok got em xizmê we yê herî nêz in, em tu cara we ji bîr nakin. Lê jiyan e, zarên me hene, her yek ji wan berjewendiya xwe hene. Kurê min li Kirimê dijî, ji xwe wê demê kurê min êdî li Kirimê dijiya. Keça min jî biçûk bû, min bi kurtasî hema bêje qedir. Ez niha tenê dijîm. Vaye keça min her tim tê seredana min. Zavayê min jî gelekî baş e, mîna kurê min e. Li şûna kurê min e bi rastî. Lê kurê min bi xwe li Kirimê ye. Em zû hevdû nabînin. Dibe ku ew dixwaze ez herim cem wî Kirimê. Lê ez ji vir naçim tu derî. Ew jî dizanin naçim tu derî. Ji bo min ev der pîroz e. Bi gotinên Nezîme Xanim yek ji fermandarên pêşmerge jî li vê xaniyê dijiya. Nezîme Xanim dibêje li Vrêvskî û herêmên din ên Ozbekistanê gelek zar û neviyên pêşmerge hene ku hêjta nehatine peydakirin. Kamîşa Dadê Rûdaw, Navçeya Vrêvskî, Ozbekistan.